I'm Pastor Mark Burns. Ev gaziyên Mesîhiyê neteweparêz in ku dixwazin hilbijartinê nîvdem çarçove bikin. Di heman dem de ew komariyên Krîstiyanên spî ne ku di gera Reawaken de beşekê serekiyê meşe û xwepêşandana ne. We got God out of our country. Bawermendiya me bi Xwedê sist bûye û ev jî encam e. Divê em vegerînin. Gera The Reawaken di sal û nîvên borî de seredana 16 bajaran kiriye û bi hezaran kes beşdar dibin û bi şêweyekî asayî pilêtên xwe difiroşin û namînin. Rêkxerê gerê Generalî xanenişînbûyî Michael Flynn şîretkarê berê ewlehiya niştîmaniya serokê berê Donald Trump derbarê erêkayî bawerî heye bijêk cudakirina kenîsê welatî gotî. Ez bawer dikim ew mijarek destûriya giring e. Erê di destûr de wê cih girtiye? Birga ya destûrê Amerîka ol û desthilatê jêk cuda diket ku Dadgeha Bilind ya Amerîka cudakirina kenîsê welat piştrast kiriye. Flynn û beşdarbû digel evênînin û pisyar dikin. They love their faith and they love their country. Ew hez ji bawerî û welatê xwe dikin. Ma qey ew xeletî ye? Christian nationalism is the single Neteweparêziya Krîstiyanî dijminê yekê yê demokrasiyê ye. Hindek Mesîhî ji vê yekê nerehet in. No, no. I believe in spreading Christianity. Ne, ne, min bawerî bi belavkirina ayîna Krîstiyana heye. Lê ew ne wekî vê yekê ye ku Amerîka bibe neteweke Mesîhî. Divêt Amerîka bibe niştimanek ku Krîstiyan û Cihû û Misilman û Sîx û ateîst hemû li fêrî jiyana bi hev re bibin. Raya giştî li ser neteweperestiya Krîstiyan gelek nêrînan nîşan dide. Di rapirsiya lêkolîna Pew de hatiye diyarkirin, nêzîkî nîvek digel wê ne ku divêt Amerîka welatekî Krîstiyan bît. Lê sê çarek naxwazin ku kenîse piştevaniya berbijaran biket û basî siyasetê biket. Û rapirsiya 538 dibêjît, pitirî ji nîvê divêt hikûmet kenîse û desthilatê jêk cuda biket. Rêveberên gera Reawaken dibêjin hilbijartinên nîvdem kombûnên wan narawestînin û dê berdewam bi li ser zêdekirina piştevaniyê bo berbijarên Krîstiyan heta hilbijartinên giştiyên bihên yên 2024ê.